Silêman her çend nexweşiya kêmdîtinê heye, lê xema wî çareserkirina her du zarokên wî ye. Ew ên êk ji wan helgirê nexweşiya îflîca mêşkî û yê dî jî nexweşiya direng gihiştina eqlî hey. Çunkî kirîna dermanan jî karekê bi zehmet e bi wan. Min sê mindalim heye, du nexweş e, pêwîstî mustemir be îlac e, dê nexweşiya giran heye û her wiha min jî nexweş im, nabînan im, hîç îşek û min pê çênabit. Min amade me, min min her endamek li laşê xwe min amade me pêşkêşî bikem, eger qanûnî xoşewîstî hikûmetê Herêmî Kurdistan rê be min bidet, min amade me. Li bo xatir ey mindalane min. Fayza dayika Şukur û Nîmet, wê jî nexweşiya kêmxînî heye. Lê ew hin caran avê dikete nav dermanan da ku têra her du zarokên wê biket bo çend rojan. Be xwedî dermanê ji giranê be barkim be 40,000 hem roj dikirim bes nik car pare niye derman nakirên av dikeme nav derman. Kesê êkane yê saxlem di nav vê xêzanê de Şakirê deh salî ye, lê ew jî hest bi tenyayiyê diket. Bêham çav to îlacî hebî hez dekem eger çavî we hez dekem legelyan layr bikem awa layr legelyan dekin xoş e eger lege bi layr xwe bikey û hez dekem harîkarî jî bikey bo xanî xanî yek ma bidenê bes da mihtac alemê. Xêzana Silêman mehane li ser moçê çavdêriya xêzanê dijît, lê kirîna dermanan û kiriya xanî bargiraniyeka zêdetir in li ser milên wan. Dema nexweşiyek dihête mirovî, giringtirîn tişt def mirovî çareserkirina wê nexweşiyê ye. Lê hind xêzan hene, wekî xêzana Silêmanî, ku çareserkirina nexweşên wan şiyanên wan zêdetir e. Lewma Çavê wan li harîkariya kesên xêrxwaz e da ku nexweşên xwe çareser bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Bajêrkê Rovya.